Nîhadî Helaq derbederekî ji Girê Spî ye, 65 salî ye, li Kobanê dimîne. Nîhad du caran ji bajarê xwe derbider bûye. Bi ragandina pêvajoya aştiyê li Tirkiyê hêviya vegera bajarê wî mezin bûye. Ew dibêje êdî westiyan û ji mafê zarok û neviyên wî ne ku di aramî de li ser axa xwe bijîn. Aramiya hebe em jî westiyan. Di heyva 2011, 2012 de koçberî, koçberî, koçberî em îhlak bûn yanî zarê me jî îhlak bûn, em jî îhlak bûn. Êdna em êdna wenda bûn em her kes vegerê cî warê xwe ku millet zanibin xwe vegerê cî warê xwe bîna berê jî bi hev re xwedî bin, bi hev re îş bibin, selametî, aramiyekê, çekê bi hev re îş bibin. Bi ragandina lêderê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Abdullah Ocalan destpêkirina pêvajoya aştî ji aliyê xwe ve û pêşwazîkirina namaya wî ji aliyê Tirkî û dewletên herêmî û Emrîka ve rehetî li cem xelkê Kobanî ava bûye. Lê gelo wê êrîş û gefên Tirkiyeyê li ser Kobanî rawestine? Adnan Bozan Serokê Xwecehiya Encûmana Kurdê Sûrî ENKSê li Kobanî tekez dike ku gava gavên pêvajoyê dest pê bikin dê Tirkiye neçar be êrîşên xwe rawestîne ji ber ku hecetên ku pê êrîş dikirin êdî namînin. Heceta wî li ji xelkê re digot ku ino hîro anaserê PKK li ji gor Tirkan ino di lîsta terorê de li vê derê hene, ew hîro mufewedatên îstandinê wan dike, xelkek jî kesî li vê derê ti peymana navdewletî çi kesên muhalifê li vê derê ewna wê hedekî jî re deynin bibêjin va ino nema ku ino êrîşî deverê me bike bi heceta hebûna PKK. Ji aliyê xwe ve Serokê Ofîsa PYD'ê li Kobanî Bozan Xelîl dûrtir diçe ku dê bandora pêvajoya aştî li ser danûstandinên bi Şamê re jî erênî be. Bozan dibêje, Tirkiye zextê li ser hikûmeta Şera li dijî Kurdan dike û eger pêvajo bi serî bibe ew danûstandin hêsan dibin. Em gihîşt zana mesela hikûmeta Şerayê, Şera Colanî li Şamê ku rêva dibe. Xuya ye yanî ku destekî pirî mezin destê destê Tirkan, dewleta Tirk tê de ye. Yanî ku na guftûgo navber rêveberiya xweser de em din yek derba lawaz dibe, yek derba pêş dikeve, rola Tirkan û tê di vê meseleyê de ye. Ama piştî vê mesela pêvajo ku dest pê kirî, ez bêm wê tiştên îcabî hebin, wê gî bi hev re were çareserkirin. Her wiha siyasetvanên Kobanî li hev dikin ku vegera derbederên her sên deverên Kurdî bi serkeftina gavên pêvajoyê ve girêdaye û nîqaş bi Şamê re jî li ser wê yekê tê kirin. Jî dîsa di mesela pêvajo de girêdayî, hêz çawa mewaqê xwe werine bêlikirin, ewa girê îtîfaqê de girêdayî. Em bi hêvî nin, em bi hêvî nin ku gelê me wê vegerê ev demê yanî Girê Spî, Serêkanî heta Efrînê jî. Dîsa jî girêdayî meseleyê mufawedatan e, meseleyê diyalogê ku tê kirine navber Bakurê Şerqê Sûrî û Şamê bi hev de girêdayî ji hev nequte yanî. Piştî destpêkirina têkbirina DAIŞ'ê ji herêmên Kurdî û Tirkiyeyê gefan li ser deverê dixwe û bi heceta hebûna pkk di navbera sala 2018 2019 de Efrîn, Serê Kanî û Girê Spî dagir kir û êrişên xwe li ser Kobanî didome. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.